Bernameya Geştyar dem baş temaşevan nêja. Vê hefteyê dîsa bi bernameyek nû em li pêşberî we ne. Îro em li Ziyareta Girkûvî ne. Ziyareta Girkûvî girêdayî bajarê Farqînê ye û ji navenda bajarê Farqînê bi qasî 30 kîlometre dûr e. Ev der li heremek çiyayî ye. Salê du caran li vê dê zêw tê kirin. Îro jî yek ji wana ye. Belê, niha em ê li nava gel bigerin û di derbarê vê ziyaretê de fikr û ramanên wan bistînin. Belê, bernameya me Geştyar dest pê dike. Dema wan wisa got tu netirsiyayî? No, ev tirsiyam ez xew rabûm. Ez xew rabûm got van merva xerîb in. Tu baş bûyî dûre? Wallah ez baş bûm ji vir de min nekirin nava betaniya tişmisa. Tu saxlem vegeriyayî. Saxlem vegeriyam. Kevirê te ka ye? Çawa kevirê? Te kevir neanî ser ziyarê. Ê vaye kevirê min re ye. Ê nexwe tu baş bûyî wa te kevir xistiye poşet. Ez ê kevirê xwe malê law. Ewk nabe sar nabe heya. Sûstiye ana min bikî terevzûnê ku êvarê herim ber terevzûnê bên dayo Evdî cîgerçî nas dikî. Keko merheba ka pêşî em te nas bikin. Merheba ser çava navê min Remezan ez ez ji Farqînê me. Ez ji gundê Farqînê Tirmînê hatim. Wan çendî wî alî wina hatibûn ez gelek kêfxweş bûm. Heval û hogirê me ji Îstenbolê telefon dikirin. Ya digotin tu meşhûrê Tirmînê tu di derneketî. Ya min got qismet e. De ka inca îro ez hatime ser ziyaretê Omwerdî bû qismet îro hûn jî ser çava ser çava re hatine. Saxbî spas. Yani tu dibêjî pêşî ez ji bira ji nas û dostê Stenbolê re silav dişênim. Ez silavê xwe ji hemiya re dişînim. Jê Îstenbolê re, jê Îzmîtê re. Ji Ewropa re. Ji Ewropa re, ji tevekî Kurda re, însana re, ê ku dez însan im ji teva re dişînim. Erê, ê baş e. Niha hûn ji Farqînê, ji gundê Tilmînê hatine ziyareta Girkûvî. Belê, Erê. belê. Di derbarê vê ziyaretê de hûn çi dizanin? Di derbarê vê ziyaretê de ewliyakî herî mezin e. Ê ku tawîv in, bawîv in, tên vê dirê awê ku wa min raştiye vî kevirî min avêt nava kewan. Awa ku dirê wan tawî bawîya didinê baş dibin. Ziyaretka pir mezin e, qutbekî mezin e. Her kes tê, Xwedê Ela her kesî re şîfa bişîne. Ê ku çi meqsed û mirad dilê wan de ye, armanc dilê wan de ye Xwedê Ela bibe serî. Niha te got ev kevir. Te ev kevir ji derdora ziyaretê raştiyê? Belê belê min ji derdora ziyaretê raştiyê. Dayika min jî edetê wisa raştiyê. Me avêt tikê agir germ bû. Ku derê te bêşe, ku derê te bixwaze, tu datînî ser wê derê dikewînî. Niha hewce ye ev germ jî bibe? Belê, belê, hewce ye germ bibe. Ku germ dibe tesîr dide azayê canê meriv, daha çêtir e. Erê. Çi, çi, çiqas çend deqe germ dikin, çend deqe li ser bedena xwe dihêlin? Ku, ku agir hazir be, ku têxî sika di nav deqekî, deqe û nîv de germ dibe. Hetanî tesîra wî heve û qinyata meriv e, baxlî qinyata dilê meriv e. Meriv qinyata xwe de ser tişkî îllakî Rebê Alemê dive serî. Ê me jî em hatin vê derê ziyaretkî mezin e. Nas û dost çewre tev van daran e. Belê. Baş e niha me çû kevirê xwe raştê. Belê. Me kevir danî ser agir germ jî kir. Belê. Me danî ser cihê xwe yê dêşe jî. Me qinyata xwe yanî baweriya xwe jî me anî. Piştî ev qat tişta çiqas wext şûn de meriv baş dibe? Bi Xwedê ew jî teref Xwedê de ye hing jê zû baş dibin. Belê baş dibin yanî. E başbûna wî umûmî ye baş dibin. Yetekî qinyeta xwe bidin serê baş dibin. Baş e. Niha tu ji bo çi hatî? Yan çi nexweşiya te, nerehetiya te heye? Ez ez jî astenger im, engelî me û ez zû da natima van dera. Min nav û dengê van dera seh kiribû. Ê bi Xwedê Rebê Alemê kir qismet. Min îsal ji xwe erebekî stend. Min min û dayika xwe diya min jî nexweş e. Xwedê Ele silametiyê ji tevekî dayika re, însana re bişîne ji diya min re jî. Ez û wê em îro ji hatin ser ziyaretê. Me Yasînê xwend, me ji xwe re dua kir, ji tevekî cimeyê ummetê re, ji hazira re, ji her kesî re em me dua kir. Erê. Cara ewil e hûn tên ziyaretê? Cara ewil e, a yekemîn e, belê. Erê. Niha li gor cara ewil hûn hatin we atmosferek wiha mezin dît, bi hezaran însan hatine, we çi hîs kir? Çi hat bîra we? Coşeka gelkî xweş e. Wisa hezkirin, hevgirtin ketişê min. Ku mercana çe semta ketişê min her tişt heye. Cil e, libas e, şekirin hema tu bêjî çi heye. Dilê meriv bi coş e, xweş e, ji meriv e meriv bigere. Bihar jî hatiye, xwîna meriv jî dikele. Bihar jî hat ser da, xwîna meriv jî dikele. Gelkî xweş e. Baş e, em jî spas dikin ji te re, bi xatirî te derbasbûyî be. Ser çavê min rastî. Sağ ol. Ez biçim ba dayê jî. Dayê merheba, ka nav tu navê xwe ji me re bibêje. Navê min Gulîstan e. Dayika Gulîstan, ez bawer im tu jî nexweş î, tu ji bo çi hatî vê ziyaretê? Ez nexweş im, ez paypas bûme, ez heft cara emeliyat bûme, ji qirkê bûme, devê min kilîtilemîş bûm xeber neda, baş kir xeber didim. Deyrî ez ê bêjim çi? Ev cara çenda ye tu têyî ser vê ziyaretê? Va bû çar pênc cara tê. Çar pênc cara. Ev başbûnê te bi ziyaretê ve girêdayî ne? Baş in. Yan tu hatî ser ziyaretê tu baş bûyî? Hema her teref ziyaretê digerim. Yan tu dibêjî çar hawirê welat ez ziyarete digerim? Hema vê derê ziyareta Quwazîla ye, Weysilqiran e, ê ku devê meriv xwar dibe, navî min ji bîra kiriye. Mêreniyê. Mêreniyê. Hema çûme tev geriyame. Erê. Û di encamê de tu îlaca jî bi kar tînî? Îlacê min heta mirinê ney hef ji xwe dewamî dixwim, ney hef pakêt. Û pakêteka min jî hevek e. Ew jî raporeka yê hevek e, ê dinê jî ê dinê ye. De kaydê ez ê bêjime çi ji te re? Yanî tu hem îlaca bi kar tînî hem jî tu dibêjî li kêleka îlaca ez li ziyarete bigerim, bila her du bi hev re tesîrê li min bikin. Bira îlac jî baş be û tixtor jî baş e. De ka gezê bêjim çi? Baş e, te jî kevirê xwe raştiyê de germ kiriye. Kevirê bijî vaye û min tev kewandiye. De ka gêmê bêjin çi? Baş e, em jî dibêjin derbasbûyî be ji we re bi xatirî we. Ka ji min re dua ke û hûn ezeb bin, Bêje ser çawa ratine. hûn nezewcandî bin, kevirê xwe bi ziyaretê va deyne bê mexsed û miradê min here serî yeka baş a bi esir. Ê ku em zewcandî bin. Û ku zewcandî jî bê Rebî zarokê min bêle aqûbetê bike mala min. Erê baş e em ê bikin. A ev ya baş e law. Aqûbet hizûr e, malê ye, her tişt e. Apo merheba, ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Ser çava ez Hokanî me, navê min Sofî Şîrîn e û vê qencê Xwedê Sofî Şêx Mihemedê Girkûvî ye û bira hanîkanî ji çarsedî heta 500 500 jî derbas dibe. Yanî 400 500 sal e ku ev ziyaret kevn e. Ziyaret kevn e. 400 500 sal e ku ev ziyareta hanê kevn e. Belê. Niha Apê Sofî ev ziyaret li kîjan herêmê ye? Ji vê dêre çi tê gotin? Em cêr dibên ziyaret ya di nava Miqûrê de ye. Mala Elîkê, Dêrik, Tîrkeman, Mistika, Huseyinka û heta Bêzwanê jî. Heta gundê Mala Şêx jî. Di nava van gunda teva da ye. Erê, tu ji ku hatî? Tu ji vê derdorê yî? Ez Hokanî me. Hokanê li ku ye? Hokan jî ava li tenişta Mala Elîkê ye. Yan li xwar e, zêde ne dûr e. Niha niha em li jorê ne, em li ser girekî ne, em bêjin çiya ne, gundê we jî li xwar dikeve. Erê, baş e. Niha we got 400 qasî 500 sal kevn e ev ziyaret. 500 sal her heye. 500 her heye. Erê. Ji hingê ve her sal tê ziyaretkirin. Salê mehkê de du cara çêdibe. Mehkê de du cara çêdibe. Mehkê de. Dibêjin salekî de jî sê car. Salekî du na salê de du cara çêdibe. Hineka wek digot sê car e? Na sê car ew ya her çarşem her çarşem kî bê serê serbest e. Her çarşem kî bê serê serbest e. Ew ka wî wisan e. Lê ev çarşem zêw e ne wisa? Va ew ke. Va weka bayrem kî ye. Erê wek îd e, zêw dibêjin. Weka îd e, weka zêr kî ye, weka tişt kî ye. Va bayrem e. Mesela vê va umûmî ye, ê nîkayînî şexsî tên. Aîle tên, ew tên. Vana bûya wey tên. Niha bi qasî dema em li derdora xwe dinêrin bi hezara kes hatine. Ev kes tev ji ku tên? Tev ji Farqînê, ji Pasûrê wan dera tên an? Xwedê ji Stenbolê jî tê, ji Entabê jî tê, ji Diyarbekir tê, ji Mardînê tê, ji Sêrtê tê, ji Bismil tê. Em bibêjin ji kut vê jî tê. Erê. Ev ziyaret ji bo çi bi kêr tê? Yanî bi çi baweriyê tên serê? Baweriya wî divê bal canê kê de be. Gere agir bike, agir bike û kevirê xwe bide ser agir û vî kevirî xwe bikewîne. Divê tecrûmana wî ew e. Ew ka wî ew a. Erê. Niha piştî ku kewir dikewînin ew başbûn pêre pêre çêdibe an di nava wext de çêdibe? Ew jî baxiliyê înanca meriva ye. Ku înanca meriv ku çawa bixwaze li wê goreyê tişt çêdibe. Mesela meriv qenc bixwaze qenc çêdibe, meriv xerab bixwaze xerab çê. Tu çi bikirî ew çê tî wî bihilînî. Niha Apê Sofî li vê ziyaretê tişteka ku tesîr li te kirî heye? Mesela em bibêjin tu di ciwaniya xwe de an jî di zaroktiya xwe de? Li min bi xwe kiriye. Min kirine nava betaniya weka tabûtê min dane ser pişta dewara erebe tune bû. Erebe tune bû. Min anî al vira li ber serî wî min danîn erdê. Ji gund ne wisa ev gundê xwarê. Min ji gund hanîne wê derê heft heşt meriv însan bi min re bûn, dê û bavê min, xwişkê min, birê min tev min re bû. Min anî li vira danîn, ez di nava wan de di xew de çûm. Ez di xew de çûm min dî weka cimaetkî xerîb li min rabû piya. Rabûn piya hatin dora min, qey tu bi xêr hatî, çawan î, qey meriv ditirse, qey kî nexweş bikeve dimire ma pê re pê re. Ew jî heta nefesa wî Xwedê emir neke. Ew ka wî tune jî nexweşî. Dema dema wisa hat gotin tu netirsiyayî? Lê ez ne şiyar bûm, ez xelasdayî bûm ez şiyar bûm. Tu çend salî bûyî hingê? Ez dêmekî dora 15 16 wan a hê neçûm eskeriyê, zarok bûm. Erê. Ha, 15 Dema wan wisa got tu netirsiyayî? No, ez tirsiyam ez ji xew rabûm. Erê. Ez ji xew rabûm got van meriva xerîb in. Tu baş bûyî dûre? Wallah ez baş bûm ji vir de min nekirin nava betaniya tişt mişta. Tu saxlem vegeriyayî. Wallah saxlem vegeriyam. Baş e. Ji hingê ve tu têyî? Wallah ez têm ez gava keşa me hebe ez her gav jî têm. Erê. Baş e. Em jî spas dikin ji we re bi xatirî we mala we. Çavê min Xwedê xêra we jî mezin ke, Xwedê qebûl bike, Rebbê alemê me ji vê xêrê mehrûm neke, me temama. Qebûl bike. Amîn. Sax bin. Bi xatirî we. Welle ser çavê min. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Belê. Navê te bi xêr? Navê min Mela Henefî. Apê Mela Henîfî, niha ji me re ka pêşî behsa vê ziyaretê bike. Ka ez pir nizanim ha. Lê ez jî yanê hema min jî yanê seet kiriye ku ev ziyaret xelq tê serê xwe dikewîne ji bona bayê romatîzmayê ji bona yanê Kuşkê wan bêş bin, hema li ku derê wan yanê xwe dikewînin. Kevir ji derva de tînin didin serê û dibin dikewînin û car dinê dîsa didin serê. Yanê gere ji kevir ji vir neçe malê ha neçe memleketa. Erê. Salê çend cara têne vê dê? Salê sê car, sê çarşem. Sê çarşema. Îro jî çarşem e. Çarşem kî sebatê de, du çarşem jî dikeve adarê. Yanî her sê çarşem li pey hev in. Erê erê pey hev in. Ev çarşema ewil e? E. Çarşema ewil e hê du çarşem jî hê maye. Erê. Niha ji bo vê ziyaretê tenê ji Farqînê tên an wekî din jî ji derdorê tên? Ji Batmanê tên, ji Farqînê tên, ji van gund mundê hanê Çevra tên, Diyarbekir tên. Ema ê ku zanibe, ê ku hatibe serê yanî saet kiribe tên serê. Erê. Ji ciyê herî dûr ku tên hûn dizanin ku dere ji ku tên? Ew ciyê dûr ê ka min nizanim ji Diyarbekir tên ji her derê tên yanî tedî ziyaret e. Kî here wê here neçe naçe yanî. Niha ev qas civata ku li vir kom bûye êvarê belav dibe? E belav dibin herkes diçe malê xwe û çarşema ku were dîsa tên yanî du çarşem hê mane. Baş e, baş e. Em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Sax bê, teşekkür, sax bê Xwedê. Sax bin. Belê temaşevan hêja em li ser ziyareta Girkûvî ne, em gera xwe berdewam dikin. Niha jî dîsa em li civatekî rûniştine, li cem apekî xwe yê kal in, em ê pêşî wî nas bikin û di derbarê vê ziyaretê de çendek pirsa jê bikin. Apo merheba, em dikarin te nas bikin? Belê. Navê te bi xêr? Navê min Mehmûd e. Apê Mehmûd, ev ziyareta Girkûvî, çima ji vê ziyaretê re tê gotin Girkûvî? Dibê çi? Girkûvî, çima dibêjin Girkûvî? Girkûvî, ev re cihê kûviya bûye. Pez kûvî bira bûne. Pez kûvî, pezê kûvî hene, heywanê kûvî. Lê bûne, îcar ziyaret jî dayîn di nav wan de bûye. Ew xwe jî hatine ziyaretiya wî. Jê hez kirine, wî ji wan hez kiriye û wî li bira jî defin kirine. Kevn e, tarîxa wî nizanim yan zû da ya. Yanî beriya ku rehmet bike keyfa wî ji Girkûviya re dihat. Erê a wî hatiye a Girkûviya jî hatiye heywan jê nedireviya, jê hez dikirin. Datkê pir mezin bûye û gora ku me seh kir bûye tewatir. Gora me seh kiriye êk bawî mawî hatine berê tesî erebe tine bûne wan heywana siwar kirine hatine ziyaret kirine û kewandine çûne piştrast bûne. Nexweşîna wan derbas bûye. Derbas bûye. Baş e apê Mehmûd tu ji ku hatî? Tu ji ku hatî? Tu ji Farqînê hatî, ji Pasûrê hatî? Na ji Farqînê hatim. Ji na ji zikê Farqînê? Ez zikê Farqînê. Erê. Tu her sal têyî? Tu her sal têyî ser ziyaretê? Ara sera tê. Ara sera. Kêsa me hebe em tên, kêsa me tune em nayên. Salê ji xwe sê cara ye. Em ziyarete hez dikin. Dostê Xwedê bûne ku loma hetana nav û dengê wan hebûye û xeleqa û alem hatiye. Pirî pirî wî ji bo Xwedê ne hema hinek jî ji bo jinan tên. Hinek ji bona keyfê tên. Hinek ji bona gezmaxê tên. Wele niha dema em li wisa li derdora xwe dinêrin ji ziyaretê wêdetir ji bo seyranê ji bo gezmaxê hatine em wê dibînin. Pirî ew e pirî wî. Me baş îdar kiriye. Lê wê merga ev gem nayên. Apê Mehmûd, hatina te, niyeta te hatinê çi ye? Hatina min, ez nexweş im, me xwe avêtiye wan û em agirê me jî dibînî. Xwedê te wan razî be, xwe dikê çû ji me êzinga berev kire anî han. Erê. Te jî kevirê xwe germ kiriye? Me jî xwe germ kir. Erê. Ê baş e. Cemidî yan? Kevir hîna germ an cemidî ye? Evî camera çû. Ka bîne bîne. Bîne. Çayê hat. E baş e baş e em çayê jî vexwin. Min got ev cara çenda ye tu têyî vê ziyaretê? Wele pir cara em tên. Erê. Salê carkî ye. Esas ziyaret her gav me were baş e. Rast e. Dostê Xwedê ne. Niha niha bihar jî hatiye derdor tev xweş e şîn bûye xwîna meriv dikele. Hewa jî xweş e. Û meriv hevdû dibîne jî xweş e. Feqet Niyeta me bi Xwedê be daha baş e. Ka E baş e apê Mehmûd em spas dikin ji te re bi xatirî te. He? Bi xatirî te em spas dikin ji te re. Destê me ji ber nabe çaya xwe bixwin. Sax be em ê çayê vexwin baş e. Baş e temaşevanên hêja niha em ê çayekî vexwin û gera xwe dîsa berdewam bikin. Niha dema hûn li vê atmosfera li pişt min dinêrin, mîna ku meriv li taxeka Farqînê be û di nava bazarê de bigere û bazirganiyê bike. Niha em ê jî hewl bidin ku çend tişta bazar bikin û hewl bidin ji xwe re bistînin. Belê, bernama me berdewam dike. Qewet be. Ser çavara xêra tên. Sax bî spas. Tu çi dikî çi karî dikî? Wela em datiya çêdikin. Wa ez jî wê dibînim temaşevan nêja we dît me behsa bazarê kir di bazarê de hezar cure tişt hene lê min xwarin dît yanî xwarinê bala min kişand em hatin cem şîraniya niha em ê pêşî pirs bikin bê ka şîranî çawa tê çêkirin dûre em ê bixwin. Ji ser çavara tên. Ka navê xwe ji me re bibêje. Navê min Mihemed Şah î. Erê. Swîs bêm ji xwe ez xwe Beyriyê wa Swîs bêm Nêrgizê. Erê. Ê baş e kekê Memed Şah tu ji ku hatî vê ziyaretê? Ez ji Batmanê têm ma ji vir im. Tu ji Farqînê yî? Ez ji Farqînê me. Erê. Ê baş e tu wiha diçî ziyareta çawa dikî li ku difiroşî vê şîraniyê? Ez çim ziyareta Batmanê çim pazara Erê. çêdikim. Niha wekî din tu diçî kîjan ziyareta? Wekî din ez çim 17. Erê. 17 Edarê. Ji xwe bêrî zanê az çok zanê û zanivin. Erê. Û em çin Zîla. Erê. Çin Girkûbî. Yek Newrozê de di heştê Adarê de. Newrozê heştê Adarê de me her tim tên Amedê. Di hemû rojên em tên Amedê, Newrozê. Em tên Mewlûda Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tên wir. Em tên digerin her deyê digerin. Şîrli şêrli Temaşevan nêje wek we dît. Yanî ev heval di hemû rojên taybet de, rojê jina jî tê de lê digere û şîranî çêdike. Ka ji me re pêşî behsa şîraniyê bike. Çawa tê çêkirin? Şîranî arvan e û av e, rûn e û şekir e. Tabî şîra şekir gerek tu çêkî. Ne ya gilîkoz, gilîkoz falan çênekî. Ya şekir. Şîra xwe tu yê çêkî. Te got gilîkoz em ji wir berdewam bikin. Niha ji ber ku reqabet pir çêbûye di karê we de her kes jî behsa gilîkozê dike. Dibêje îşte kaxiz pê ve dikin dibêjin gilîkoz tune tê de. Xurî şerbeta xwezayî ye. Erê şekir e. Mesela wê çi ye? Ya mesela wê wextê ku tu şekirê xwe bînî werî Tu çêkî ayrî te'ma wî da ekla wî da xweş e. Yanî ger şerbet xwezayî be tu li malê çêdikî. E. Şerbeta hazir malê çêdikî. Ya glîkoz tu xwe fabrîqe tînî. Ev li ber piyê me huner şerbet dinivîse. Ev ya ew ya yê berê bû. Ana me dest şeker. Em berê tevkar danî. E me berê sê çar sal berê min digot hela xesare ku tune me çêdikir. Me ji me virab kin. Îja ana ku min re dê xesara jê çêdibim şîre şekir çêdikin. Vêga berî ku ez bigihêjim te min çav dayê de Te ev teneka sax yax berda wira. Ê wela ez xwe ji yaxê şekir re û dûr re dişixile. Yanî kesekî kolesterol pê re hebe rast rast diçe. La ez la la. Ziyaret jî xilas nake. Erê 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 erê. Şîraniya te tehma wan çawa ye? Şîranî tehma wî zehf xweş e karê tehma wî jî binêrin. Kam binêrin. Ê kerem ke ha aha. Bira kîjan em xwe jî ev vana jî em kerem bidin te. Em bidin hevala jî kerem ke. Na na nede qemera me nede. Ew qelew e ji xwe. Na na bira xwe eyra. Temaşevanên hêja yani me gezek niha lê da bi rastî jî pir şîrîn e. Yani em dikarin bibêjin ku Ev şerbeta li xwarê xuya dike ji xwe vala ye qutî em wê jî diyar bikin bi kar neaniye şekirê xurî ye. Hinek zêde yax ketiyê de lê bila ew jî bibe. Ma bê yax çê nabe. Zarê lê ka var yaxsiz dadlî çêke. Niha tu datliyê çêdikî tu jî dixwî. Çawa nas xwe navî ki vekan berdayî xwe te jî datliyê hêçî. Tu rojê çend tu rojê çend heba dixwî? Wela en heza ku dişka tama yî çareka viya tam çawa her car wê sê çar heba dixwim. Sê çar heb pênc heba dixwim. Wela tu hindik dixwî. Ya bi çav ke xurî datî bixurî îca wê da givekê berdin. Her cara tu li vir çê bikî divê tu li tema yê binêrî pêşî ka çê bûye çê nebûye. Ya pêşî pêşî bixwe hêja bidim miletê. Ez ji wê dibêjim. Lê ka tema yê xweş e nexweş e. Tu dizanî heq ez jî bi te re bigerim. Her cara tu çêkî ez pêşî tehm bikim ka çê bûye nebûye. Ser çava kerem ki were. Tê bi heq dernekevî min. Ya era bira xwe were bira xwe ne te bedava. Ê baş em spas dikin. Em spas dikin. Ser çava ratin. Sax bî. Ser çava ratin. Qewet be. Ser çavara xêr hatin. Sax bî spas kam te nas bikin. Ez Farqînê me. Îşê loqimtê dikim. Ba nêzikî 20 sala îşê loqimtê dikim. Famberî û me nebûme. Navê min Remzî ye. Çîçika me. Kekê Remzî, tu vê sibê hatî te ev xav anî te çawa kir ji do mabû çawa ye mesela wê çi ye? Baba wela min êvarekî terbiyeyê min şefeqê lê xist û min anî. Şefeqê şeşa de ez vê dera bûm. Şefeqê ez hatim. Ev li vir kar çawa çi ye? Her kes li derva çêdike wekî din tu jî karî bifiroşî? Ez li derva jî dikana min heye li Silîvayê ez gayê difiroşim. Na na min li got li vir malbatên hatin piranî xwarina xwe çêdikin. Yanî kî dikire îro donerê? Zarok dikirin, mezin dikirin? Ê wela zarok jî dikirin, ê mezin jî hinek hene mesela tên mêvandarî tên mesela ji cihê dûr re tên ew jî dikirin. Ev zilamên extiyar ku diranê we ketî ew çawa donerê dixwin? Ê wela dixwin baba nanê no somin nerm e tê xwarinê. Bêje ez hinekî şil dikim. Ez lê axlamîş dikim. Herê temaşevan nêja belkî bala we jî kişandibe sibê ve her her cure bazirganî heye lê bi taybet tiştên xwarinê bala min dikişînin. Yanî em hatine ber donerê yanî hewa jî xweş e bihar e dinya germ e dilê meriv diçe tiştê derva yanî niha em ê pirs bikin yanî bi te ev doner çawa ye? Babê doner heqeten jî sivik e. Havînê dune tê xwarinê. Mesela sûlê me kî aliya nayê xwarinê, havînê dune tê xwarinê sivik e, xweş e. Erê. Çêkirina vê çawa ye? Çêkirina wî ji guhis e, terbiya wî diyekê şevkî ge terbiye de mîne. Erê. Ji bo birîna wê hostatî hewce ye? E, lazim e. Hostatiyek çawa lazim e? Mesela gava tu ne hosta bî tê xor jêkî, tê qalin jêkî, tê mesela fîre pir dertê ha. Ama gava tu hosta bî tê înca birî mesela li gora wî tu ji xwe eyar kî daha karayî pir e. Erê baş e. Niha ji bo ziyaretê tu ji me re dikarî çi bêjî? Ê wela ziyaret mesela hinek ji bûna ziyaretê tên, hinek ji bûna kêfê tên, hinek ji bûna tişkî tê. Ama amacayê farklı ye bamo. Ev heftiya ewil e, heftiya pêşî tê werî? Heftiya ortê daha erda jana pe pilet pir nayê. Ev e. Yani ya herî zêde tên ev e. Ena zêde tên ev e baba. Baş e em spas dikin bi te re dibêjin qewet be ji te re. Teşekkür dikim ama. Saç ayım rahat. Xatirê te. Sağ ol. Belê temaşevan nêja. Niha ji ziyaretê em çendek metre bi dûr ketin û hatine beşek din a ziyaretê. Kesên ku hatî Vê beşa ziyaretê mîna seyrangeh bi kar tînin. Niha em ê bi nav wan ve biçin û bi wan re çendek sohbeta pêk bînin. Belê temaşevan nêja. Niha me got em hatin beşa seyranê. Li vir jî me ji xwe re civatek kom kiriye û em ê sohbet bikin. Pêşî em ê wa we bidin naskirin, dû re jî em ê dest civata xwe bikin. Ka pêşî em we nas bikin. Serçava ratin gomê Sêdanê Şaban. Ola ma tine ziyaretê Xwedê ziyaretiya cimê me ta Mihemed qebûl ke a me jî. Sax bin. Ka em we jî nas bikin. Serçava re hûn hatin. Ez cuma me ji gomê Sêdexnê me. Em ji bo nê ziyaretê hatine. Wellahî çîmê me dêşîn. Xwe hatine hatine ser ziyaretê em xwe bikevînin. Belê vê Xwedê çîmê me ji parê rehet bibin. Niha niha di vê ziyaretê de ew çayê venaxwe. Dev ji wî berde. Na na ew ew bi rojî ye îro. He ew bi rojî ye. Xwedê qebûl ke Xwedê qebûl. Niha di vê ziyaretê de nîşaneya herî mezin kevir e. Kevirê we ka ye? Kevirê me wela kevirê me me daye bi aîla me re ne. Bi wan re ne kevirê me. Me xwe kewandiye. Ha, yani ev kevir li gor te hinekî piçûk e. Erê wala biçûk e de ka ji piyê min dêşî ji basa bas baş. Basa ke. Sanki tu sansürê ditirsî newêrî zêde baxivî. Na wala na na kevirî tamam ew. Baş e. Niha ev kevir divê çiqas germ bibe ji bo kêr were? Çiqa germ be ew qasa baş e. Ji bo nîv bayê. Lê ew kesê ku deyne ser hinek cihê xwe yê dêşe wê çiqas karibe îdare bike? Gereka ew çaxê li nava bêzekî bilefîne. Xwe dide serê wê çaxê de mişt dike. Bêz dide serê ew dibe. Ji bonî tu belê Xwedê bike şîfar. Hinek ji bonî wî hatine. Her kes ji bonî tişkî hatine. Hinkî ji bonî tu rizqê wan firebe ji bonî zewacê ji xwe re hatine. Her rekî ji bonî tişkî hatiye ji xwe dihat dike li vê dera. Niyeta her kesî cuda ye. Ere walla. Kesên zêdetir li vê beşa rûniştinê rûniştî niyeta wa çi ye? Ê walla her kes de niyeta wan. Niyeta me lîla ji bonî Xwedê em ji bonî ziyaretê hatine. E walla. Lê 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 ciyê we jî xweş e yanî we niha li li avê jî dinêrin. Tabii ciyê me seyrenge ye, ciyê me xweş e û ciyê me pir xweş e. Çend sal e hûn têne vira? Wala pênc sal em tên. Çima çima ewqas nû ne hûn? Wellahî em berê nehatine. Miletê ji me re digot Girkûvî Girkûvî gê şexsê me em nehatine. A îsa çar pênc sal e miletê tînim. He wala. Hûn dereng pê hesiyane wê demê? Na wala em zû dihatin. Çawa em en az deh sal jî zêde ye em hatine yan hûn az pênc sal em ser hev têne ana. Berê jî em dihatin ara sera dihatinê. Niha niha ji bilî ji bilî tewafkirina ziyaretê Wek seyranê jî ev der tê bikaranîn û ji bo vê çi dibêjin? Yani malbat tê, zarok tên, ji xwe re digerin, dilîzin, xwarinê çêdikin. Mesela ji bîno kêfa xwe tên û her kes ji bîno ziyaretê tên û awayê de sal 12 me rokiye ev ya sê car e milet tê serê. Sê car e. Du car e an sê car e? Sê car e. Ne wisa? Yek maye. En eva xweş ev ya ye. Ev ya yekemîn e. Eh. Ena eva navîn e, ev eva ikincî ye. Sê hefteyê li pey hev in. Sê hefte li pey hev in eh. En eva xweş jî ev e. Ha wellay. Îro eva navîn e, hebekî ji ma ye ew jî a sonê ye. Îro xweş e, îro zehf xweş e. Erê wela Xwedê qebûl ke erê wela. Ji navça Farqînê par tewatin vê dera belediye başxaniyê me tiştê me tev ser li vê dera bû. Li vir şenlik bû, heşta bêjin govend bû hema te gota çi hebû. Ha wellay. Ê baş e. Em jî ji bo va parvekirinê we spas dikin. Ser çavê me re hûn hatin. Dayê merheba, ka pêşî navê xwe ji temaşevanên me re bibêje. Law navê min Qedriya Qera. Ne revin û çawa wê da çilo? Dayika Qedriya, tu hatî ser ziyaretê, ji bo ziyaretê tu dikarî ji me re çi bibêjî? Ê law em hatine Xwedê şîfayê ji me we re tev bişîne. Amîn. Çi nerehetiya te hebû? Tu ji bo çi aciz î? Ema em ji her tiştî aciz in. Xwedê vê zilmê di nava me rake û rehmê bişîne û van êşê ku hatine Xwedê ji nava me bide alî û van zilmê ku hene ji Xwedê di xizna xwe ke. Erê baş e nana di wî alî de rast e. Ez jî tevlî te dibim. Kevirê te ka ye? Çawa kevirê? Te kevir neanî ser ziyaretê. Ê vayê kevirê min re ye. Ê nexwe tu baş bûyî wa te kevir xistiye poşet. Ez ê kevirê xwe bi malê law. Ewk nabe sar nabe heya. Sûstiye ana min bikî terebzûnê ku êvarê herim ber terebzûnê vên dayo Evdî cîgerçî nas dikî? Na. Law ça ji ku hatine? Em ji Amedê hatine. Lê law wela wê vên da wê vê da. Tu ji nava Farqînê hatî? E. Erê. Û tu ji Diyarbekir hatî. Ka behsa ciwantiya xwe bike ji me re. Law qe behsa ciwantiya me neke. Me pir hêsîrî diye Xwedê li me bê rehmê. Em îro dişirmîşî gênca dibin. Xwedê vê zilmî rake ji nava me. Xwedê rehmê di qelpê zalima ke jî. Em bêjin çi, he? Û van êşê ku hatine nava Îslamê û nava gavûr jî Xwedê wî jî di xizna xwe ke. Rast e. Baş e, em jî di vê di vî alî de tevlî va fikrê te dibin. Ha, ê lê fikir ew in. Fikrê me yek in law. Rast e. Tu her sal têyî ziyaretê? Walla em par jî hatin, em îsal jî hatin. Yanî ji bo çi tu têyî vê ziyaretê? Ji bo êşa xwe an hewaya wê xweş e? Çokê me diêşin. Em saqe çika rast ram em qop in tev law. Em vana tev qop in em hatina. Tu dibêjî hevalên min tev ji xwe derbas bûne. Ay lo em tev seqet bûne ez qurban. Dayê dayê dibêje li ji paş dibêje ma îşê me li vira çibû em hatine. Em hatine cewta vî qencê Xweda belkî li me bê rehmê. Rehmê di qelpê her kesî ke zalim û momina tev. Kam çi bêjin? He? Ne xweş e. Baş e temaşevan nêja we fikr û ramanên dayê girtin ji xwe ne hewce em lê dubare bikin. Em ji we re encamê dihêlin. Bernameya me berdewam dike. Dayê ka em dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Xatûn e. Dayika Xatûn çend sal î? Ez. 67 salî me. 67. Çend sal e têyî ziyaretê? 30 sal e ez têm ziyaretê. 30 sal. Ev ziyaret ji bo çi baş e? Ji bona bayê baş e, ji bona êşîka canê însana baş e. Tên ji bona Xwedê şîfa dike divê şîfa ji wan re. Îro tu tenê hatî yan zarok jî hatine? Ez zarok hatine van zarokê min hatine. Baş e. Niha ev ziyaret dema em lê dinêrin pir bêxweyî xuya dike. Tiştek li derdorê tune? Çû anî camî çêkirin, camî xera kirin. Gotin gere camî çê nevê, camî xera kirin. Gotin tên tê de tê de sekinin, bira tê de nesekinin, camî xera kirin, camî bî şûna heywana. Camî bî şûna heywana. Şelik û sicadî wî tev xalî wî temam beradayê avêtin kirine şûna heywana. Tewala çêkirine xera bû. Tişkî saz nemayî tev xera bûne. Ê. Niha rê jî tun in, rê jî ne baş in. Ê wele vê riya jî ê teze çêkirine. Ewil tun nebû. Vê riya jî wexta Fîkret di ew ku wexta Fîkret da wê çaxê vê çîçka riya hanekê jî wê çaxê çêkirine. Fîkret kî ye? Fîkret beledî belediya başqaniyê Farqînê bû. Yê Farqînê, şaredariya Farqînê rê jî çêkir. E, wî çêkir. Hûn salê çend cara têne ser vê ziyaretê? Sê cara, sê cara em tên serê. Sê car. E, sê carê çarşemiyê zîpa. Erê. Ev çarşema çende ye? Îro çarşema çende ye? A yekê. Çarşema yekê em tên. Hinek hineka got ev ya didoye ye. Ew hinek hatibûn ne ne rast bû. Ew wan xwe yaniş kiribû hatibûn. Inca îro eva te serê zîpê îro ye em îro hatine. Hetanî hetanî nê eva di nêkê dikevê 17 ku nekevê 17 em ê bên eva sisiya ku bikevê 17 em nayê em diçin 17 diçin ziyareta Şêy Me'es. Ew jî çend ew çend rojê dine ya 17? 17 roja sêzda, çarda, panzda, şanzda. Erê hûn ji ku hatine? Ji navenda Farqînê hatine? Em navenda Farqînê hatine. Em ew li gunda bûn em an hatin Farqînê. Erê niha dema hûn ji Farqînê ji nav bajêr tên û hûn tên nav vê xwezayê hûn çi hîs dikin? Ê bi me xweş e. Em ê gundan e bi me xweş e. Em gundê me ji wiya lê çem va bû, ji wiya lê beracê da bû. Xera bû em hatin. Wextê ku agir şewitandin, dinya şewitandin, milet şewitandin em hatin Farqînê. Em li wê ji wê li hespa sar dibûn, bi hespa dihatin, bi hespa em dihatin vê dera hanêkê. Niha niha hûn ji vir rûniştine gundê we jî ez bawer im li pêş dimîne. Wele li pêş dimînê. Xweziliya me bi sariya hespa tê bi eva ereban nayê. Berê xweştir bû. E wele berê xweştir bû. Ewqas hesp hebûn ku her kes karibe siwar be. Erê her kesî hebûn. Em çem me li çem dixist avê me re ser hespê dida vede çoka me. Em derbas dibûn dihatin. Me serê hespa da ser hevdon pîrek derbas dibûn dihatin. Ê. Lê îro îro pir rehet bûye. Ê wele îro rehet e îro bi me û rehetiya wê çaxê bi me diha em gênc bûn wê çaxê xweş bû. Erê ew dem hûn ciwan bûn hên ser xwe bûn. Dema hûn ciwaniya xwe de dihatin ser ziyaretê we roja xwe çawa derbas dikir? Me roja xwe dîsa ewha derbas dikir heya êvarê êvarê em dîsa li hespê xwe sar dibûn diçûn malê. Ê me dîsa çi ew ya me heviya me îşkî me heviya îhtiyacîkî me heviya me dikir û em dîsa diçûn malê. Ê baş e dayê tiştek din tu ji me re bibêjî tune be em ê spas bikin ji te re. Xwedê emrê te dirêj ke. Wele ez ê ka çi bibêjim em ana li hespa sar dibin tên tên ser ziyaretê. Çokê me nagire em ana derkevin herin ser ziyaretê. Wê çaxê em gênc bûn. Xweş bû wê çaxê. Ê wele. Erê baş e. Sax bî spas bi xatirî te. Te dirêj kê ser çava û xir. Xwedê te va êşî. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em ziyareta Girkûvî bûn. Ji bo ziyareta Girkûvî em dikarin bibêjin ku bi qasî 500 sal e kevn e û li gor hinek kesan salê du hefte Li gor hineka jî salê sê hefte sê çarşemên li pey hev zêwa wê heye. Wekî we jî dît, gel tenê ne ji bo zêwa wê tê vê dê. Her wiha mîna hûn li derdora min jî dibînin ji bo seyranê jî tên. Li vir cûre bi cûre xwarin çêdikin û zarok heya êvara bi têra dilê xwe dileyzin. Her wiha li vir bazarek pir mezin jî tê avakirin, rojane bazirganî tê kirin. Belê, îro em li ziyareta Gurkuvî geriyan. Me rojek xwe derbas kir û danî pêşberî we. Em hêvîdar in bernameyek dilê we çêbibe. Heya bernameyek din a geştyar bimînin di xweşiyê de. Dem baş.